Dem baş ji we re û her kesî ku hîro li me guhdar dike an tameşe dike û bi navî em bêjin yanî wek jinên Kobanî hinekî merî behsa ev jinên ê ku li bakur bike ku ne di roja hîro de jî dema ku hîn şerê Kobanê hat çêkirin ku wana piştgiriya Kobanê kir û xwedî li Kobanê derketin an xwedî li mafê xwe derketin wek mafê gelê Kurd wek mafê jinên Kurd ku xwedî lê derketin lê Tirkê dewleta Tirk a dagirker jî ewna binçav kirin û yanî pir ji wana jî girtin û heta roja hîro jî di zîndanên dewleta Tirk de hîn berxwedaniya xwe berdewam dikine. Yanî dema merî behsa doza Kobanê bike wek dozeke rûmetê merî dikanê binirxîne ji ber ku rûmeta gelê Kurd û Em bêjin pêşeroja gelê Kurd tevahî bi Kobanê de girêdayî bû. Ew şerê hanî herî mezinî ku li Kobanê qewimiya, ew şerê hovaneyî ku kesek nikanbû li ber bisekiniya, ku jina YPC, jina Kurd ku kanibû li hember wî şerî li wa çeteyên hov bisekiniya û berxwedaniya herî mezin bikira, zaten piştgiriya jinên Bakur jî ji wana re An tevlêbûnê şer an di piştgiriya xwe li Bakur ku piştgirî kirin ku derketin meşan ku helwestên xwe ê hane herî germ û herî ku xwedî li jin derkeve ku dan pêş, dewleta Tirk jî neqebûlkirina wî tiştî derxiste pêş û ewna jî binçav kirin û girtin û heta niha jî me got yanî di hîn di zîndanê dewleta Tirk de ne. Yanî dema ku merî behs bike, dema ku merî hinekî Vegerê li dîrokê yanî di her ku jinek ku berxwedanî kir û her jinekê ku xwest bigê mafê xwe, her jinekê ku xwest bigê azadiya xwe, neqebûlkirina dewleta Tirk ji wî tiştî re bû, nexwest dûm ku jin bigê mafê xwe, jin dûm di mal de be, jin dûm kole be, bi taybet jî jina Kurd em bêjin, yanî jina Kurd. Tê naskirin. Mexabin heta roja hîro jî em dibînine hîn ew doza hîn berdewam dike ye. Ew kesên hane ku di dema şerê Kobanê de hatî girtin û heta roja hîro jî yanî me dît jî nameya serok ku hat ku îdî agirbestek çêbibe an pkk ku xwe hel kir. Lê mexabin dewleta Tirk tam tersî wî heta niha ew biryariya pêk naniye û ew kesana hîn heta niha jî di zîndanê de ne û zêdetirî wê jî heta roja me hîro jî dûm dixwaze va jinana binçav bike, dûm dixwaze va jinana bigire ji bona ku her kes yanî me got jî doza Kurd an doza Kobanê dozeke rûmete ye naxwaze ku va tişta bi ser keve û dûm dixwaze jinên taybet jinê Kurd dûm bin dest bin, dûm nikan bin yanî derkevin qadan an azadiya xwe bixwazin her tim û her tim wana binçav dikin, her tim her tim yanî tiştên herî zehmet bi ser wan de tînin ji bona ku jinê dîn jî binêrin ku ev jinana têne girtine ewna jî dûm di mal de bin, dûm wek Berê dûm di hundir mal de bin, kes dawa azadiya xwe, kes dawa mafê xwe neke û dûm jî di mal de bin. Zaten dema ku 2014 de şerê Kobanê dema ku Rêber Apo seferberî îlan kir, wê demê her kes tevlî bû. Dewleta Tirk dîsa xwest yanî helwestê xwe bide pêş û wê seferberiya ku Rêber Apo îlan kirî bişikeyîne. Her kes me dît ku tevlê bû û çawa serkeftina a herî mezin di Kobanê de hat çêkirin. Taybet jî em bêjin di bi piştgiriya jinê. Zaten careke dîn dîsa Rêber Apo nameya xwe şand a ku ji bo aştî û civaka demokratîk şand. Dîsa dewleta Tirk careke dîn dixwaze wê nameye jî Binpê bike ji bona ku serkeftin çê nebe, me dît çawa ku 2014 de serkeftina a ku Rêber Apo nameya Rêber Apo ku îlan kirî bi ser ket, careke dîn wê di 2025 de jî nameya ku Rêber Apo şandî ji bo aştî û civaka demokratîk wê careke dîn jî bi ser keve, her kes jî wê pêk wîne û serkeftin jî dûm ameye. Navê min Semîre Ehmed e. Ez wek dayikeke Kobanê me, jineke Kurd im. Te dî ez şahidê berxwedaniya Kobanê ew şerê di hundirê Kobanê de 2014 ku hate ew kirin berxwedaniya Kobanê hate çêkirin em jî wek dayika Kobanê dayika Kurd em jî şahidê wê derê ne. Di hundirî berxwedaniya Kobanê de me jî di wê derê de wek dayikê Kobanê tê de cihê xwe hate girtin. Di hundirî berxwedaniya Kobanê de hema her tişt me yanî bi ronayê çavê xwe dî. Zilm, zor, şehîd, berxwedaniya Bakurê Kurdistanê tevayî mesela çar meh nîvan berxwedaniya Bakurê Kurdistanê li kêlekê me sînor ji xwe em cîranê hev din e wana zincir kişand. Mesela hetanî berxwedaniya Kobanê ku berxwedanî hîn hebû mesela ewana di wê derê de hîn berxwedaniya wana berdewam bû. Her kesî te dî Rêber Apo seferberî rakir, seferberiya li jiyanê tevahî rakir. Di wê derê de her kesî berê xwe da Kobanê. Her kesî pêşgiriya Kobanê kir di wê derê de. Yanî em jî wek dayikê Kobanê em şahidê wê derê ne me her tişt bi çavê xwe dî. Ez karim ji te re bêjim yanî bi ziman nêgotin, bi çavan nêgotin, bi guhan nêbîstin. Yanî berxwedaniyeke herî li ser astî cîhanê tevayî bû. Te dî me got mesela ciwanê Bakurê Kurdistanê jî te dî ji xwe di vê mehê de wan jî berê xwe da Kobanê. Mesela projena wê çêkirina wê pêşgiriya Kobanê bata kirin. Lê dîsanî mesela dewleta Tirk e dagirker. Yanî tu nizanî jê re çi bibêjî ew ya jî ji xwe hevkarê DAIŞ e. Ê ku DAIŞ çêkiriye ew ya ye. Dîsanî komkujiya ku hate çêkirin li Pirsûsê. Mesela 34 35 hevalê ciwan di wê derê de şehîd xistin. Di vê derê de yanî em jî dibêjin xelkê Kobanê û xelkê Bakurê Kurdistanê ji hev de neyqute. Ji xwe hemû gelê Kurd tevayî ye mesela. Mesela hevalê hatine berxwedaniya Kobanê, mesela pêşgiriya Kobanê bikin li vê derê de, silavekê li şervanê YPJ'ê bikin, silavekê li xelkê Kobanê bikin, ew kesana niha 2014 de dîlkirî ne li ba dewleta Tirk. Ewana jî mesela berleman in. Berlemanê me ne heta niha dîlkirî ne bê sot û bê solix li wê derê de hîn ti cezayê wana natine bêlikirine. Yanî em jî dibêjin gere rêber nama rêber Apo hatî kirin. Her tişt geres di vê derê de, di hundirî hepsiyan de, li hundirî ew kesê hane hukimdar de geres werne zelalkirin. Dî me got mesela seferberî jiyanî cîhanî tevayî hate kirin, her kesî berê xwe da Kobanê û piştgiriya Kobanê kirin. Mesela ne bes mesele sîleh tenê her kesî ku çi ji dest derket ew kara li wê derê de dikir, yanî li cîhanê tevayî de ez karim ji te re bibêjim, Kesî bînî dewletê Tirkî nekiriye. Ji çi ku ji her derê de hatin. Ji her çar parçeyê Kurdistanê de hatin. Ew kesî bi navê Kobanê nas nekirin, dîsa seferberî rabû berê xwe dane hundirî Kobanê li vê derê diman mesele. Lê hema ti kesî bîna dewleta Tirkî nekir. Mesele dewleta Tirkî ew kesê hane hatin silav li Kobanê dan berlemanê ew jî gelê Kurd e hat silav li Kobanê dan. Ew kesana niha dîlkirî ne, ew kesana niha yê girtî ne, ew kesana niha hîne yanî hîn cezayê we kesana heta niha natê bêlikirine ku ew kesana wê çiqasa ceza bixwine û wê çiqasa jî di hundirî zîndanan de bimîne. Ew merhela niha Rêbertî ku niha dest pê kiriye ku doza Kurd çareser bibe, bira mesele destpêkê Hevalê hane di hundirî zîndanan dîlkirî bira ewana warne berdan. Wê doza Kurd di wê derê de heger ku ew dewleta Tirkî dixwaze ku çareseriyakê di hundirî dewleta xwe de çareseriyakê bibîne wê destpêkê hepsiyan ew hepsî hane dîlkirî bi salana 2014 de dîlkirî ne wê ewana warne berdane û wê hînga di wê derê de mesele çareserî çêbibe.